Tadîlê me wanî kir. Me got em doreyek gişkî me kevir telbîs hecên deryayê kir. Li vê derê jî em kê. Mistefa Bedirxan, Mihendisê Şaredarî bajarê Kobanê. Ev em li vê derê ne li cem diwara Arînê teqatayê 48 bi rê Heleb re. Adî li vê derê berê şeklekî diwar ne di wir tê de bû tiştekî. Me tedîlat ne tê de çêkir, me kire şeklekî beydewî. Ê me talî ji hedef ji vê hewatisan kêm bikin. Sir'et hebû. Ê me wanê kir niha tişkî xefif bê rind bê şeba bê. Me li vê derê jî me wadî me berî heftakê du hefta me dorê telbîs kir, kevir kir. Û em niha jî di hindira diwîr de kê bişixulne, kê berê kevirê enterlûk deyne. Em kê bi şeklekî xweş deyne, diwarekê deyne. Me em kê hewal bikin nafûrekê têkine. Bedê nafûrê em dorê wê kê hêşinayî gul bin ku dar bin em çê. Bi rastî bedê ku va tedîlat me tê de çêkirin ew kirin bi şeklekî mumeyez derket, xweş bû. Li vê derê teban koçan me şeklî beydo me li vê derê resîf çi resîf redîf hebû me ew jî rakir. Me hewil kir tensîq mabênê diwarê û resîfî neda çêbê. Sebî hewadisan, sebî mûşat. Bi rastî ku piştî me va tedîla kirê kê me redîf vê derê ku redîfê çêkirî ew kirî ku em gul mil tê de ji wer neşandin wê şeklekî pirî xweş bê, pirî mumeyez bê.